Koçun. آواهی وک آخه دهرفن Allahu Ekber. یک ji bêhêztirîn erdhejên vê sed salê ye li nav xaka Bakurê Kurdistanê çêdibe û tevaya navçeyê dihejîne. Yekemîn gurza erdhejê di berbangê de bû. Kamerayên çavderiyê derdixin, li rêzîn heta nêzîkî not çîrkeyan berdewam bû. Li gel hilatina rojê, wêrankarî û mirina ji nîşkê ve diyar bû. Li gorî navenda erdhejzanînê ya Amerîkayê, ev erdhej li gorî 7.8 pileya Richter û navenda wê navçeya Bazarcix a parêzgeha Mereşê ya Bakurê Kurdistanê bû. Bu gece saat İşev demjimêr 4 xulek em ji aliyê mezintirîn karesata sed sala borî ya piştî erdheja sala 1939 a Erzincanê ve hatin hejandin. felaketle sarsıldı. Li Bakurê Kurdistanê parêzgehên Dîlok, Semsûr, Meletî, Mereş, Kilîs, Riha, Amed û Xarpêt li başûrê Tirkiye jî Osmaniye, Hatay û Edene bêtirîn ziyan gihîştin wan. Bi hezaran xanî û avahî hilweşiyan, gelek kesan dibin kavilê malên xwe de canê xwe ji destan. Amarên can ji destanê di bilindbûnê de ne û paşlerzên erdhejê jî berdewam in. Evet, bina yıkılıyor şu anda. Bir bina daha yıkıldı. Evet, yan tarafında. Arama kurtarma ekipleri de o noktada. Erdhej hevqasî bihêz bû li gelek bajarên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê jî bû sedema wêrankariyên mezin. Her li Herêma Kurdistanê, Lubnan û İsraîl jî hespê hat kirin. Erdhejeke din li gorî 7.6 pileyî navçe hejan û metirsiya mezintir li ser hewlên hewarçûn û rizgarkirinê çêkir. Karesatê wêrankariyeke mezin li peyxwanî bi çend çîrkeyan hişt ku şaristanî çok deyne û dîrok jî ramalî. Ev keleha parêzgeha Dîlokê ya Bakurê Kurdistanê ku dema 1000 salî bû li ser pêma bû xwe li ber erdhejê negirt. Tîmên hewarçûnê ji seranserê cîhanê bi hawara hikûmeta Tirkiye ve hatin û bi alîkariyên mirovî xwe gîhan de balafirxaneyên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye. Di rewşeke zivistana zehmet de tîmên hewarçûnê dest bi rizgarkirina xelkê kir. Lê asta wêrankariyê ji hejmar û şiyana tîman mezintir bû. Li vê derê li bajarê Nûrdaxê parêzgeha Dîlokê Nilûfer li ber xaniyê wêranbûyî nema xwe girt. Cavereyê Rûdana dersrûştiyekê ye. Bacımın çocukları var. 4 tane. Xwişka min 4 zarokên wê hene. Dişeke min, mala xezîrê min û biraziyên min. Hemû çûn. Hepsi bitti. Hepsi bitti.
برف و بارانê rewşeke tirsnak ji bo wan çêkir ku li jêr beton û asnê cemandî li benda rizgarkirina kesekî bûn. Beşek ji wan zindî hatin rizgarkirin û beşek din jî derbê wan hatin derxistin. Li jêr van kavilan ji bo kesên ku li jiyanê mane û tiştekî wan nemaye dem samanê herî binirxe. Parêzgeha Semsûrê ya Bakurê Kurdistanê ye. Rojekê piştî erdhejê. Fatma! Fatma! Neredesiniz? Burada Muhammed burada. Tavanın altındayız. Dai kindri. Mereş, Bakurê Kurdistanê, navenda erdhejê. اللي حصل هون تقريبا 70% شتێل vê derê çêbûye nêzîkî ji sedî heftê Mereşê bi erdê re bûye yek. بالارض. Ses geliyor. Arıyoruz yok diyor. Kendi imkanlarını... Xelkê xwelbermana hezkiriyên xwe li jêr şîş û betonê negirt û li benda tîman neman. Bi bêr û keresteyên seretayî dest bi kolana kavilan kir. Xelk acizin. Bak sağımıza. Bırak sizlere bak. Bakın hele hadi nerede devlet hala? لراو شامه بنێرن کا حکوومەت لکویە لکو دەرێنە نکارم برای خوا ژێ وێرانیە دەربخە نکارم برازای خوا ببینم لێ دەرێ بنێرن تبەر پرسێکی حکوومەت لێ دەرێ نینە بۆ خاتری خودێ Şeva heftê Sibatê, hataya başûrê Tirkiye. Hewlên lêgerîn û rizgarkirinê berdewam in. Bak. Birinci kat yerle bir olmuş. Bak. Aşağıda kaldılar. Bak. Teyze. Teyze. Alpay ses veriyor mu? Geliyorlar teyze. Yok teyze geldiler işlerini bitirsinler geliyorlar. Korkma geldiler. Alpay neredesin ses ver Alpay. Xelk ji tirsa erdhejek wekî şeva berê li derve li ber agirmane. Binamız Avahiya me wêran bûye. Gelek xelk li jêr darûberan mane. Dayika min û birayê min jî di nava wan de ne. Di rewşeke wiha de xwedî koşk û avahiyên mezin jî dilê wan bi ser çadira penaberekî ye. Şevê heta sibehê operasyonên hewarçûnê ranewestiyane. Dozer û hiltî ji kar neketine. Li heşt parêzgehên Bakurê Kurdistanê û sê parêzgehên Tirkiye termên bêhtir ji bin kavilan hatine derxistin. Beşek ji wan bi saxî hatin rizgar kirin. Ev der Antakya'ya. Piştî zêdeyî çil dem ji mêran, ji mana li jêr kavilan bê av û xwarin, enîfeya temen du salî bi saxî hate derxistin û hate vegerandin bo himbêza dayîk û bavê xwe ku bi dirêjiya demê ji tîman li benda dîtina zaroka xwe bûn. İlaya temen 5 salî. Xoşbextane heman çarenivîsa wê hebû.
سێ ڕۆژان پشتی ئەردهەژەیە. gelek xelk hêjî bê av xwarin û li ber sermayê li jêr kavilan mane û şansê tîmên navdewletî ji bo derxistina wan bi saxî gelekî kêm bûye. Lê hêjî hêvî heye. Li vê derê li Amedê piştî heftê du demjimêran ji manê li jêr giraniya bêdilovanî ya beton û asinan du kes bi saxî hatin derxistin. Zarya me tişneva me Meryemekî çû. Xwarzê me yav xwe çû, bavê xwe çû, xank çû, keçik çû, dê çû, êtekî çû. Êyandê noxta marketekî çû, kes nema. Çîrokên ji destdana dayîk, bav, zarok, heval û xweşewîstan ne yek, ne du û ne jî sedin. Weke vî bavê Mereşa Bakurê Kurdistanê. Piştî canjdestana keça wî jî ne amade bû destê wê yê sar berde û jê dûr bikeve.